Hemû şehîda bi bîr tînin û em hevala dawetî deqek rêzgirtin dikin. Derbas bûyî destpêkê yê ku perwerdê ev şans û firset dayî me ku em li vê derê wisa kom bibîn di perwerdeyê de hinek gava bavêjîn kesan pêş bêxîn li ser zimanê dayikê zimanê kurdî serkeftina bi dest bêxîn destpêkê em mîmarê vê kedê Rêber Apo silav dikin û pîroz dikin. Piştî wê mamosteyên me yê ku kedek pîroz dane zehmet êş tabek mezin kişandin em spasiya wana jî dikin û giştî hevalên li vê derê em spasiya hemiya dikin. Niha jî li ser navê Meclisa Gel wê heval Edban biaxive. Em ji di destpêkê de di şexsê şehîd Dijwar de û vê serkeftina hey ku em îro li wargehê bi dilxweşî pêşwazî dikin li Rêber Apo û hemû gelê Kurd pîroz dikin. Di vê dema ku borî de keda mamostayan ku hatî dayîn, xwedana ku ji bo perwerdekirina zarokên vê wargehê dayî, em keda wan mamostan ji ji dil û can pîroz dikin. Navê min Rihan Kaya ye. Ez ji dibistana amadeyê ya Şehîd Koçerîn im. Ev em gihiştin weke xwendevanên Wargeha Şehîd Rostem Cudî em gihiştine dawiya perwerdeya sala 2019 2020 an. Bi rastî di vê salê de eger em şêweyê meşandina vê perwerdeya wargehê bînin li ser ziman gelek tiştên ku hene yên ku em gelek aliyan de bi hestên xwe jî nikarin bînin ser ziman û nikarin bidin vegotin jî hene. Li çar aliyên Kurdistanê bi awayeke hovane êrîş tên pêkanîn. Zarokên Kurd li parçeyên Kurdistanê nikarin bi zimanê dayikê, bi zimanê xwe yê Kurdî perwerdeya xwe bibînin. Bi keda şehîdên xwe di demekî pir dirêj yanî qasî 20 salan heya 20 salan em me karî bi zimanê Kurdî perwerde bibînin. Perwerda 2019 2020 îro bi dawî bû. Îro karnemeyên xwendekar hate dayîn. Bêguman yên ku serkeftin bi dest xistî hebûn, yên ku şikestî anîbû hebûn. Yanî perwerde hinek ked e, emek e. Li gorî kedê ye. Yanî xwendekar çiqa kedê bidit, serkeftin jî ewqas bi dest têxe. Berhemê kedê jî hat dîtin û îro bi dawî bû. Bêguman ev ambargo li ser perwerdê alî psîkolojî de yanî alî ruhî de taybet alî madiyetê de bandoreke mezin li ser wargehê kiriye. Îşekê yan jî bandoreke mezin li ser xwendekarê jî hatiye kirin.